Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana. Em ê li Ruhayê ne. Li meqamê Îbrahîm Xelîl pêxember. Li ber gola masiyan e. Ez newêrim zêde nêzîk bibim. Ji ber va pîrekê rût û tazî bêedeb û bêheya. Got va qiyafetê şevê, bi cilê şevê rût û tazî tana şorta û mîniyeteke. Got derdikevine derva. Ez newêrim xwe zêde nêzîk bikim. Ew Îbrahîmê ku Allah Teala gotiye ji we re nimûne tê de heye. Nimûne herî spehî. Dema ku ji qewmê xwe re got ez ji we û wayê ku ji xeyrî Allah Teala hûn ji we re taat û îbadet dikin ez ê bêrî me. Ez kafirê bi we me. Yani ez we red dikim înkar dikim. Di navbera min û we de kîn û buxd û neyartî û edawet eşkere bûye ebedî. Heta ku hûn îmanê bi Allah tenê newênin ez û hûn ne ti tiştî hebin. Êdî van pîsîtî û heramiya çima serbest in, çima bela bûyîne? Ji ber ku qanûna Allah Teala dînî Îslamê ne hakim e, qanûnên beşerî hakim e. Evan qanûnê beşerî rê didine ji van her texlîtê pîsîtiyê re. Dema ku qanûna Îslamê ne hakim bê, her texlîtê vîrûsê, nexweşiyê manewî, her texlîtê heramî û qedexeyên Allah Teala wê serbest bin. Çiqas tiştê ku Allah Teala yasax kiriye û qedexe kiriye, ewana wê serbest bibin. Lewra qanûnên beşerî rê didine her texlîtê heramiyê, zina, îçkî, fuhûş, rûtbûn, tazîbûn, deyûzî, bênamûsî evana serbest dibin. Belê gelî temaşevanê me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.